Mêza şeşkolî cara yekem di 12 Reşemê 2022 da bi mazûvaniya CHP civiya bû. Serokên partiyên din jî yek mêvandariya van serokan kir. Herî dawî çil rojberê ev mêza şeşkolî li navenda Partiya Saadetê hatibû çêkirin. Lê di duyê cotmehê da jî tura duyemîn car din dibin mazûvaniya CHP da hate çêkirin. Li vê derê Serokê Giştî yê CHP Kemal Kılıçdaroğlu pêşwaziya Serokê Giştî yê Partiya Baş Meral Akşener, Serokê Giştî yê Partiya Dahatû Ahmet Davutoğlu, Serokê Giştî yê Partiya Deva Ali Babacan, Serokê Giştî yê Partiya Saadetê Temel Karamollaoğlu û Serokê Giştî yê Partiya Demokrat Gültekin Uysal kir. Di destpêka tura duyemîn da jî li ser endamên serokkomariyê nehat sekinîn. Bêtir li ser rê û rêbazên birêvebirinê rawestiyan. Lêkolînvan İbrahim Uslu viya wek bernama hikûmetê nîşan dide. Birinci dönemde partiler... Tora duyemîn dest pê kir. Di tora yekemîn de partiyan bêtir li ser rêbazan rawastiyan. Vana reformên mekazagonî û prensîpên hêmî bûn. Ana ev xebat xilas bûn. Li gorî dîtina min dest bi merhela duyemîn hate kirin. Ev jî merhela rêvebirinê ye. Ev mêz viya wek nexşareyê bi kod dike. Lê beraya min ev e sazkirina bernama hikûmetê ye. Şeş partiyên siyasî piştî hevdîtinê daxwîniyeka hevpardan. Di daxwînî da hate ragihandin ku ew di tura yekemîn da li ser sîstema parlamenterîzmê ya bihêz rawestiyane wê di tura duyemîn da jî li ser hukuk, dat, darazîn, rêveberiya qamû, aborî, perwerde, polîtikayên civakî, polîtikayên der, ewlekarî û parastinê bisekinin. Lêkolînvan İbrahim Uslu van hemû babetan piştî serkeftinê wek bernama birêvebirinê diyar dike. Şimdiden sonra liderler bu Ji Êropê de serokên mêza şeşkolî wê li ser merhela rêvebirinê bisikinin. Anku dema bibin deselat wê ev şeş partî ji bo hemwelatiyan çi soz bidin. Kîjan pirsgirêkan bi çi rêbazan û bi çi projeyan dê çareser bikin wê were ser mêzê. Di pêşiya me de kîjan kiryarên nû wê têxin meriyetê ana şeş partî jî li ser vana disekinin. Hevkarê wan jî wê wek bernameyeka hikûmetê were pejirandin. Mêza çarkolî tura duyemîn da dest pê kirin. Di tura yekemîn da tevahî li ser prensîba rawestiya bûn û ji vî şundatir jî wê li ser serokatiyê bisekinin. Ji bo ku li pêşiya me da êdî hilbijartin heye. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enkare.